İro gerilen Kurdistan'ı şereke bir hampad maşinin ilçeye azat. Beguman afşarj boyu tavay murovaiye. Lazım hamu murovai erke hopek bina. Seri de hunermend ura şambir. Lazım bir erkirabın. Em jo ki hunermend Kürt mexwast em bi boy pişgire gerila em strane keçekin. Ji boyu ku em bin bersife şoraşi. Me strane çekir binavên pelekdarê mazî. Pelekdarê mazî pir buwataya. Ji ber ku çê azad darê mazî wekî malvanê gerîla ye. Me jî stran bi navê pelekdarê mazî me çêkir. Wekî hunermendekî Rojavayê Kurdistanê me vî helbest nivsand piştre hunermend hev naz dikin. Hunermendên her çaparçe Kurdistanê hev naz dikin. Me jî birêyekî me xwe gihand mamostekê me rojhilatî Hadî Muradî. Me helbest jê rekir ew awaz danî mamoste Hadî Muradî. Wekî stran jî yek hevalekê jin şînyar xelkê Silêmanê bû. Me borî jî pêwendî danî ew jî me wergeran Soranî. Me awaz me helbest kurmancî çêkir û me wergeran Soranî jî. Ji bo ku Kurdistan yek e, Kurdistan yek parçe ye, Kurdistan yek reha, yek awaza û yek deng e. Ji bo ku rastî jî bêjim em hemû hunermendên Kurdistanê em bikaribin bersiv ji vî pêvajî re. Me xwest em dengekê rehekê netewî derxin pêş ber ku me got ku dikarî îro Kurdistan rastî jî Kurdistan ava bike mayinde ew jî erkê hunermenda pir giring e. Me xwest em minekî vî stranê jî em Rojavayê Kurdistanê ji başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê em vî her sê parçeyek Kurdistanê vî stranê em rabin. Me hez dikir Bakurê Kurdistanê jî derfetê me tune bû ku xwe bigîne wêrê. Me got yani helbest me çêkir û müzik jî Hadî Muradî çêkir xelkê Rojhilatî û Şînyarxan jî ji xelkê Silêmaniye me bevre me duet kir. Bevre me stran got Soranî Kurmancî. Klîpe jî ji xwe zêde me piranî dîmenê gerîla karaniye. Wek jî Şînyarxan Silêmaniye, bajar Silêmaniye vîdeo kişand û me jî li Qamişlo me dîmen kişand. û derhemanê jî hevalekê me Rojhilatî ew jî heval Emir ew jî montaj kir. Wisa van roja klîp derkevî, îro sibav klîp dixwazin derxin pêşbergê temaşevana. Ez dihêvim me ku ev stran bi dilê gelê me bî û bî bingehek ku rastî jî hemû hunermend li serxeta netewî serxeta rehekê netewî erkê xwe pêk bînin û rastî jî bêjim piştgirê gerîla bikin.